Ka niha jî em ji we re behsa jineke Kurd a serkeftî bikin. Wê xanimê li zanîngehên Heleb û Şamê li Sûrî endezyariya elektrîkê xwendiye. Piştre çûye Amerîka. Li wir xwendina matematîk temam kiriye. Niha jî ew jina Kurd şêwekar e. Tabloyên gelekî ciwan çêdike. Navê wê jî Heyat Ebbas Haco ye. Ji gundewarê Tirbespiyê ye. Heyhat e, ne Heyat. Heyhat. Navekî Kurdî ye Heyhat. Heyat Erebî ye. Heyhat dibêje dema ew xwendekar bûye lingê wê şikestiye, neçar bûye li malê bimîne. Li malê jî çi bike çi neke xwe fêrî resman kiriye, xwe fêrî şêwekariyê kiriye, tablo çêkirine. Piştre jî li Ewropa û li Amerîka beşdarî gelek pêşangehan bûye. Vîdeoya ku na hûn ê bibînin Azad Berekat ji Rûdawê re şandiye. Jina Kurd Heyhat Ebbas Haco ji gundê Nisran ser bi bajarokê Tirbê Spiyê yê Rojavayê Kurdistanê ye. Endazyar, mamosteya matematîk û di heman demê de şêwekar e. Ev nayê ku jê pêşî bû bo min çêkir. Wê gelek tablo çêkirine. Li Ewropa û Amerîkayê beşdarî gelek pêşangehan bûye û gelek tabloyên wê li wan welatan hatine firotin. Heta sefê duwazdeha li Qamişlo xwend. Piştre ez çûme salekê zanîngehê li Helebê û piştre ez çûm min li Şamê timam kir. Min şehada ya endezariyê ya elektrîk mistandiya ji Şamê û piştî wêna îdem xwendina xwe li Teksas jî timam kir û li Arîzona jî hingî. Piştî ku wê xwendina xwe ya endazyariya elektrîkê li Sûriyê temam kir, sala du hezaran çûye Amerîkayê û li Zanîngeha Houston a Teksasê beşa matematîkê xwendiye. Her tablokî cida ye. Hinek. Piştre li Zanîngeha Arizona dest bi xwendina masterê kiriye lê temam nekiriye. Lê kartgehê tu dixwazê ku ku berdewam bê û tu tiştekî dî lê zêde kê. Ez li malê fitrekê mam, çend demekê demekê mam. Li malê min nikarîbû ez kar bikim, min lingê xwe şikandibû ser berfê. Min dixwend bes ez teabî min ji xwe ne tiştekî dî divabû ez bikim. Heta hingî min ser hê di carna kar dikir, min çêdikir resma. Min li ser kursî meselen min çêdikir, min tiştine wilo çêdikirin lê ser tablo min ti cara çênekiribû. Vê coxta min lingê xwe şikand. Te derfetek ji xwe. Min derfetek ji xwe dît ku ez ser tabloyê kar bikim û min dest pê kir. Niha Heyhat li navçeya Eppstein ser bi bajarê Frankfurtê Almanyayê li gel hevjînê xwe dimîne û wek mamosteya matîmatîkê li dibistanan kar dike. Mihemed Îbrahîm, Rûdaw.